Ah, piştamin. Rojekê çar pênc mirovan li yekî dixistin. Zikê wî pehîn dikirin. Ew ê ku lêdan dixwar jî her tim digot: "Ah, piştamin, oy, piştamin." Yek ji wan kesê ku li mêrik dixistin pirsî: "Law kuro, em li zikê te dixin, tu jî dibêjî ah, piştamin, hoy, piştamin, ev çi ye?" Ew ê ku lêdan dixwar bersiva wan wiha da. Ojwana got, guniha pişta min hebuya, mirovê min, peyayê min hebuna, ve nikaribuna li min bixista. Loma ez dibêjim ah, pişta min, oy, pişta min.